Mesûlînê me temûnê û mesûlînê bajêr û hevalê me hane partî û mesûlê me partî çîşkekî li boyî Xwedê li vî nanî binêrin vaya ku hûn benî Adem in em jî benî Adem in. Ku hûn însan in va milete jî gişkî însan e. Ku hûn bi xwe vî nanî dixwin bes wellahî hûn naxwin. Ku we fedî bikira û zoq jî bikira, maşalê wan werin serî min jî xwe dikin, vayan ne nan e we nan çêkirî, pergalê we bela bûno. Wella vana beşer in. Wella vana însan in. Ku zarê we hene, zarê alemê jî hene. Ku jinê we li cem we qîmet in, jinê alemê jî pê qîmet in. Ku qîzê we qîmet in û zarê we, kurê we qîmet in, ê xelkê jî werganîne. Ey pergalê we bela bûno, wella vana nan nêxwarin. Nêxwarin, nan nêxwarin, nêxwarin. Law Muhammed nêxwarin. Layî Xweda li we xistano, wan jî bixwe sebî ku wan bi janê milet bihisin. Lama na wan beşer in, wan însan in, em însan in. Ana van nana kêşto werê xwarine. Bes pê de binêrin. Ma nanî hanî siyahî jî. Ma alem gişkî kanê bixwe. La xeyo du însan kanin bixwin. Ma ma milyona însan kanê bixwe. Teyba na evar firnê siyahî jî dibê seriyek çortan e bê lek xizan e. Yanî kê têre kê bike heta ku alem kê estî xwe ra kêrê dixîne ku dikê herê bixwe jî. Dor tune ku bikirê. Tek fir nake û wan vî nanî ji milet re çêdikine ji Xwedê tirsiyan û wella nêxwarin. Law heta bîn jî tê, bîn jî tê yanî bes ne en bes nêxwarin. La em li ser xwezê germ dikin nêxwarin. La em dişewitînin nêxwarin. La em çavê xwe qurs dikin dixwin nêxwarin. Ê la pergalê we bela bûn û kişekî kêşkekî zoq bikin ê hane temûnê. Û vay lê ma jî we ew jî însan in. Ew jî însan in ha ne heywan in. Vaya xwarina ê heywên e ne ê însên e. Wan bi xwe jî naxwin. Wellahil ezîm wan bi xwe naxwin. Wan bi ku wan bi xwe dixwin, wellahî ez bi istî xwe yî razî me. Wellahî wan naxwin. Ne wan dixwin û ne zarê we dixwin û ne qîzê we dixwin û ne kurê we dixwin. Ê ez çi bikim xetê wê cihê ye û xetê vî miletî gişkî jî wan vî nanî jê re çêdikin. Bes wan kişkekî fedî nakin.